Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarî Nêja. Îro neyê Îlonê 2025 Sêşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyên di navê roja pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apoyê. Profesorê DYE'yî Wallis got, Sosyalîzma Abdullah Öcalan cihê îlhamê ye. Di qada navnetewiyê de piştgiriya ji bo Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo her ki diçe zêde dibe. Vê carê zanyarê siyasetê, nivîskar, akademîsyen û aktîvîsta Amerîkî Profesor Doktor Victor Wallis ji piştgiriya xwe ragihand. Profesor Wallis ku yek ji pêşengên sosyalîzma ekolojîk e ji dem Partiyê re peyamek şand. Wallis di peyamê xwe de wiha got, Ez piştgiriyê didim banga Abdullah Öcalan. Pirsgirêka Kurd mezintirîn astengiya li pêşiya demokratîkbûna Tirkiyeyê ye. Çareseriya demokratîk û aştiyane wê bandoreke erênî li hemû beşên civakê bike. Li aliyê din sosyalîzma demokratîk a Abdullah Öcalan ku pêşniyar dike, heviyê dide hemû tevgerên dijî-kapîtalîst ên cîhanê. Ez hemû kesên ji bo aştî û civaka demokratîk têdikoşin silav dikim. Profesor Victor Wallis di sala 1938 de ji dayik bûye, niha di beşa huner û zanistiyên liberal a Koleja Muzîkê ya Berkeleyê de dixebite. Bi berhema xwe ya Red Green Revolution, Şoreşa Ekolojîk a Sor tê naskirin. Ji bo aştiyê rêxistbûna xwe mezin dikin. Parlamentera dem Partiyê Ozgul Sakî li ser giringiya ku jin di avakirina aştiyê de bibin aktorên siyasî axivî û got, Divê em bi rêxistinbûnek mezin zextê li desthilatdariyê bikin. Ozgul Sakî got ku ev pêvajo ji bo çareseriyeke wekhev, demokratîk û aştiyane ya pirsgirêka Kurd dest pê kiriye û bandorê li hemû beşên civakê dike. Gava herî berbiçav li 27 Sibatê vir ve bi avakirina komîsyona li parlamentoyê bû. Me weke Meclîsa Jinan a dem Partiyê, Femînîst û TJA diyar kir ku em giringiyeke mezin didin komîsyonê. Ji nîvê civakê jin nîvê civakê ne û ji hemû encamên neyînî yên polîtîkayên şer bi bandor dibin û tu caran şer naxwazin. Ozgul Sakî got, Em dibêjin jin di avakirina civatek demokratîk de dikarin gelek tiştan bikin. Ji bo vê jî divê jin jin xwe bi rêxistin bikin, dengê xwe bilind bikin. Ozgul Sakî herî dawî got, Li çar aliyên cîhanê mînakên weke vê qonaxê hene û riyên çareseriyê dîtine. Ev tev dikarin ji bo Tirkiyeyê û çareseriya pirsgirêka Kurd bibin mînakek. Divê dewlet û desthilatdarî tu bahaneyan derne dernêxe pêş û demildest gavan bavêje. Şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê li Torontoyê hate bibîranîn. Li paytexta Kanada Torontoyê fermandarên pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê Şehîd Nurettin Sofî, Koçer Urfa, Bahtiyar Gapar û Devran Mizgin merasîma bîranînê de hate pêkanîn. Bîranîn li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk hate pêkanîn û piştî rêzgirtinê Hevserokên Navenda Civaka Kurd a Demokratîk axivîn û gotin, Erka her Kurdî ew e ku di rêya şehîdan de têkoşînê bikin û bîranînên wan bi ser ketinê tacîdar bikin. Li ser navê malbatên şehîdan jî axaftin kirin û hate gotin, Ev tevger di heman demê de têkoşînê kêdê ye û divê her Kurd di riya şehîdan de têkoşînê bike. Piştî axaftinan sînevîzyon hate pêşandin. Piştî sînevîzyonê ji bo şehîdan sêrsaxî hat xwestin û Kurdistaniyan heta derangiya îvarê serdana bîranînê kirin. Serdan bi xwendina duayan bi dawî bû. Ambargoya li ser Mexmûrê dewam dike. Deh karker hîna di bin çavan de ne. Li ser wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ya Maxmûrê gelek lêstikên qirêj hene. Bi qasî 13,000 welatiyên Bakurê Kurdistanê lê dimînin. Ji ber ambargo û dorpêça Iraq û PDK rewşeke gelek zehmet de ne. Li gorî agahiyan 24 ê Tebaxê deh karkerên wargehê li Baxdayê hatine binçavkirin. Tev ku bi fermî çûne jî 15 roj in nehatine berdan. Ambargoya li ser Maxmûrê di heftê Tirmeha 2019 de bi PDK dest pê kir. Paşê dewleta Tirk ji bo wargehê bide walakirin gelek êrişên terorî kirin. Gefen av Kurd biborînin, gefen av qutkirinê li Iraqê xwarin da ku wargehê wala bikin. Li ser van gevan sala 2021 de hikûmeta Iraqê ji ket tevgerê û xwest derdora hemû wargehê têl bike. Xelkê Maxmûrê berxwedêr hemberî vê rawestiyan û destûr nedan. Wargeha Maxmûrê di bin sêwana Neteweyên Yekbûyî de ne. Lê ji ber bêdengiya ev zext di demên dawî de ketine qonaxekî metirsîdar. Ji deh Nîsana îsal ve hikûmeta Iraqê rê nade ku kel û pel bikevin nava wargehê. Nexweş nikarin derkevin, karker tên girtin, şaredarî gelek zehmetiyan dikişîne, gelek projeyên nîvço mane, Mexmûrî dibêjin, dewleta Iraqê bi hevkariya PDK û Tirkiyê dixwaze îradeya me bişkîne û wargehê bide walakirin. Lê em em ê heya heta dawiya îradeya xwe, rûmeta xwe biparêzin û serî li ber her kesî netewînin. Mehmet Durak piştî 30 salan hate berdan. Mehmet Durak li navçeya Pirsûs a Rihayê sala 1995 de hate binçavkirin û piştre ji aliyê Dadgeha Dewletê ve bi îdiaya yekîtî û hevpariya dewletê xira kiriye, cezaya hepse ya heta bi hetayê lê hate birin. Durak piştî girtîbûna xwe ya 30 salan ji girtingeha ewlehiyê ya bilind a Doşemaltiya Antalyayê hate berdan. Durak li ber girtingehê ji aliyê malbatên xwe û rêveberiyên TUAY-DER'ê ve bi gulan hate pêşwazîkirin. Piştî pêşwazîkirinê Mehmet Durak ber bi Antalyayê ve ku mala malbatê wî li wî ye çû. Di dema nîqaşên li ser aştiyê de li Mûşê girtingeh tê çêkirin. Di demeke kurt ew biborînin ew demeke ku pirsgirêka Kurd bi rêbazên aştiyane tê nîqaşkirin. Li Mûşê jî dest bi avakirina girtingeheke ewlehiyê bilind hatiye kirin. Endama OHD Metin Gullu got, avakirina girtingehê xizmetê ruhê pêvajoya nake. Endama Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD parêzer Metin Gullu diyar kir ku avakirina girtingehê li dijî ruhê pêvajoyê ye û wiha wiha berdewam kir. Yek jî pêşniyarên li vir berdana girtiyên nexweş û siyasî ye. Ev yek ji hîme bingehîn a vê pêvajoyê ye. Ev di vê pêvajoya aştî jî nû ve zindî bike. Ev yekem tişt e ku divê were kirin û em vê yekê li her platforme her platformê tînin ziman. Piştre divê komîsyon ne bi kesên tên hilbijartin ji bo gazîkirin bi guhdarkirina mirovên ji hemû beşên civakê û hemû bîr û baweriyan bigihêje encamekê. Lê belê weke ku em dibînin komîsyon heta kesên ku gazî wan dike jî hildibijêre. Ev xizmeta aştiyê nake. Wekî rêxistineke hiqûqê em daxwaz dikin ku ev pêvajo demildest bigihêje bingeheke hiqûqî. Dibe ku sererastkirinek derbarê înfazê de ji bo berdana girtiyên siyasî hebe. Ev gava yekem a herî girîng e. Piştre divê sererastkirina qanûnî werin çêkirin da ku mirov karibin bi serbestî biaxivin û vê pêvajoyê binirxînin û parve bikin. Îdareya girtingehê sal û nîveke di pirtûkeke de li Ocalan digere. Rêveberiya ku pirtûka ku ji hêla girtiyê bi navê Mehmet Akpolat ve hat nivîsandin desteser kir. Sal û nîveke lêkolîn dike ka gelo di pirtûkê de behsa Rêber Apo hatiye kirin an na. Akpolat ku diyar kir nusxeyên duyemîn a pirtûkê. Wî li dijî desteserkirineke muhtemel amade kiribû jî di dema lêgerînê de hatiye desteserkirin û got, Min nuxseyek ji bo rewşa desteserkirineke gengaz amade kiribû. Lê belê rêberiyê rêveberiyê di dema lêgerînê de nuxseya min dît û hilda. Bi vî avayî nuxseya duyemîn jî ket deste wan. Min li aqûbeta wê nuxseyê pirsî. Lê belê rêveberiyê girtingehê got lê pirsin dewam dike. Dayika Akpolat Hanife Akpolat jî têkildarê mijara de wisa axivî. Divê ew pirtûka kurê min ji min re bê şandin. Ew ê ji bo kurê min ê nexweş moralekî baş be. Ez ji rêveberiyê girtingehê dixwazim ku pirtûkê ji min re bişînin da ku moralê wî baş bibe. Hanife Akpolat di dawiyê de anî ziman ku ew ew naxwaze tu kes jiyana xwe ji dest bide û xwest ku derê girtingehan bê vekirin û kurê wê û hemû girtî serbest bên berdin. Ajakarê tankerê Remezan Ortaç li Çiyayê Gabbarê mirî hate dîtin. Li Çiyayê Gabbarê yê Şirnakê kesek mirî hate dîtin. Têkildarî bûyerê lêkolîn hate kirin û hat zanîn ku cenazeyê hatiye dîtin ê ajokerê tankerê yê 60 salî Remezan Ortaç e. Sedema mirina Ortaç nehat zanîn. Têkildarî bûyerê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Qîrkirina ekolojîk, Dixwazin herêmê ji mirovan xalî bikin. Erdhengariya Botanê ku li ser polîtîkayeke qîrkirina ekolojîk a sîstematîk tê meşandin, di bin gefeke mezin de ye. Xwezaya Botanê ku li gel birîna daran, Bi xebatên bendav û xebatên lêgerina madenan jî hatiye talankirin. Ji bo rawestandina vê talanê li van saetan li navenda Şirnexê meşeke mezin tê lidarxistin û piştre jî wê li Bestayê li qada ku lê dar tên birîn wê çalakiya nobetê bê destpêkirin. Berdevka Platforma Ekolojiya Şirnexê Adnan Şenbayram banga tevlibûna çalakiyê kir û got, Em dikarin bi hev re vê talanê bidin sekinandin. Ji sala 2018 vir ve li herêmê birîna daran berdewam dike û talankara talankirina xwezeyê ji aliyê dewletê ve bê navber didome. Piştî Gilînameyeke sûca Komîsyona Jinge û Bajariya Baroya Şirnexê derket holê ku 80% hebûna daristanan winda bûye. Welatî her 15 rojan careke bi biryara qedexeyê dide. Walîtî bibornin walîtî her 15 rojan careke biryara qedexeyê dide. Ev biryar bi giştî çiyayên Şirnex, Elkê, Qilîban, Cizîr, Silopî û Basa digere digire nav xwe. Birîna daran ji bo rantê li van dera deveran berdewam dike û ji ber qedexeyan daneyên fermî bi destxistin ne pêkan e. Şenbayram koçberkirina bi zorê ya Kurdan di salan di salên 1990 de bi bîr xist û wiha got, Wê demê gund hatin şewitandin û valakirin. Îro daristan ji bo rantê têne wêrankirin. Ev yek polîtîkaya wêrankirina ekolojiyê pêk tîne. Gundiyên herêmê di bin zextêk wisa tên hiştin. Şenbayram bang kir ku destûr neyê dayîn ku yek dar jî were bibirîn û got, Divê hemû komên ku li dijî birîna daran in bi bi tundtir nerazîbûna xwe nîşan bidin. Divê her kes vê talankirinê rawestîne û dengê xwe bilind bike. Li Nînowayê şeş çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Rêveberiya Saziya Îstixbarata Iraqê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku li ser sînora parêzgeha Nînovayê li dijî şaneyên DAIŞ'ê, çeteyên DAIŞ'ê çend operasyon hatine kirin. Hat gotin ku di encama operasyonan de şeş çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin ku li gor maddeya 4 a yasaya terorê biryara girtinê li ser wan hebû. Hat diyarkirin ku lêpirsîna destpêkê li gel wan çeteyan hatiye kirin û radestî saziyên peywîndariyê hatine kirin. Çeteyekê li Girê Spî pênc welatî birîndar kirin. Li gorî agahiyên ku çavkaniyekî xwecihî ji bajarê Girê Spî dane, çeteyekî artêşa Tirk a dagirker du gule avêt pênc welatiyên gundê Sukeriyê yê rojavaya bajêr. Heman çavkan diyar kir ku. Di encamê de ev welatî birîndar bûn û rakirine nexweşxaneyê û rewşa hin hinan jî hin ji wan birîndaran giran e. Li bajarê Girê Spiyê dagirkarî, alozî û tevhelvî digel bilindbûna sûcên li dijî welatiyan weke revandin, qetilkirin û dizanî mal û milkan dewam dikin. Şamê êrişên Îsraîlê şermezar kir, Îsraîl jî behsa baregehên Tirkiyeyê kir. Balafirên şer ên Îsraîlê şeve din li dora bajarên Humis û Laskiyê çend baregehên leşkerî bombebaran kirin. Li gorî agahiyan êriş li dijî Tabûra Parastina Hewayî, Akademiya Parastina Hewayî ya li herêma El Ewrasê a başûrê rojhilatê Humusê û baregeha Sikobîn a leşkerî ya li Laskiyê pêk hat. Hikûmeta Veguheza ya Sûriyeyê yekem car helwest li dijî êrişên Îsraîlê da û êriş şermezar kir. Hikûmetê jî Konseya Ewlekariyê xwest berpirsyariyên xwe bi cî bînin. Ji aliyê din çavkaniyên Îsraîlê ji saziyên ragihandinê re eşkere kirin ku êriş li dijî alav û navendên amadekariya Tirkiyeyê çêkirine û baregehên leşkerî li Sûriyeyê pêk hatiye. Me nûçeyên ku derketin pêş pêşkêş kirin, bimînin di nav xêr û xweşiyê de.